ew jina cilkêt zalama kete ber xwe le'net ya lê hatiye kirin. Pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam le'neta lê kirî. Vîca le'net dûyî re ji rehma Xwedê nebe ji wan ya xwîşka hêja. Û nebe ji wan kesa ey xwîşka hêja yên hemî wextê xwe diborînin ed şûlê û tiştê bê şûl û bê mifa da. Wek çûna sîk û bazara bê şûl ev çîte sîk û bazara. Wek berê xwe dana film û muselsela ev e tiştê bê şûl e û tiştê xirab e belku xirabiya wê gelek gelek dê bi ser te de şikêtin. Nebe ji wan. Nebe ji wan jinka evêd ku guhê xwe didene strana û miqama. Nebe ji wan ewêd xeybetê diken, nebe nebe ji wan ewêd nemametê diken û behsê xelkî ev xirabî diken, eva henê ya kurt e û evê henê dirêj e û evê henê wû ye û nebe ji wan. Pêxemberê me dibêjîtin aleyhî selat weselam, Men kane yu'minu billahi wel yewmil axir felyekul xeyran ew liyasmut. Her kesekî îman hebîtin bi Rebbul Alemîn û bi roja axiretê ke dê hesab li ser hemû axiftinê tu hête kirin. Hemû gotina dê dê hesab li ser hête kirin, bila karê xêrê bêjîtin an tiştê xêrê bêjît yan jî xwe bêdeng ke.